Ji dengê çeqelan natirsim. Kevneperest e dijmin lehî kete geha wî. Kî tif bikî li ezman ew tif diçî reha wî. Koleyê dijmina ye didî bi dirhem namûs êrîş dibî me da ko zêde bikin meha wî. Li hundir û li derve hawîr tif lê dibarî. Guh nadî gotina wî dêya wî û xweha wî. Di xew da bûye paşa xwe pir bilind dibênî. Lê gur kete di hevşî revandiye meha wî. Dijmin welat hemî girt li ser me bûye paşa. Kurdê nezan û hovik xwe dane ber sîha wî. Yara xwe daye dijmin li ber wî pê dilîzî. Ih ih dikî ji dûr ve çi tê ji ih iha wî. Şermnakî ew ji ber xwe sedsal e bûye kole, jîna xwe tev seranser bihartiye weha wî. Ev pisî tîjimêj e, serpêhatî dirêj e. Ji zû de ye ne îro ev pîsîtî giha wî. Bûne payayê dijmin, sedşewqî û ziriklî, şehbazê wek Resafî, gernasê wek Zehawî. 50 sal in dibêjim heta ku bûm cigerxwîn, eger te nas nekiriye tu nas nakî niha wî.